هشتê adareke bi rastî jî ku na tişbê heştê adarê dî, yanî niha jî bi rastî jî kelecan li em bêjin li asta herî jorê ye. Rojeke wisa bi wate de dîsa di rojeka wisa ji bo me jina ku destpêka salê ye, bi tekoşîn û berxwedanê hem jina Kurd bi wê da naskirin, bi xwebûna wê da naskirin, bi îradeya wê da naskirin. Di heman demê de fikr û reman û felsefeya jin jiyan azadî ji jinê Kurd re û jinê cîhanê re kire diyarî. Di rojeka wisa de ne em niha. Belê we jî hinekî behsa dîroka heştê adarê kir. Di sala 1857 de li bajarê New Yorkê girêdayî Amerîkayê ku di febrîqeyeka tekstîlê de jinê ku keda we hate xwarin bi nîv heqî dihatine şoxlandin, çûne ber girêvê û di wê girêvê de çi tiştekî ecêb e ku deriyê febrîqeyê li we hate girtin, çi tiştekî ecêb e bi carekê re em bêjin agir derket û bi reqamê fermî 129 jin hatine qetilkirin. Piştî wê nekê bi em bêjin nêzîkî 50 salê ku sala 1990 de di konferansa internasyonal ya ku li bajarê Kopenhagen ya Danîmarkayê hate lidarxistin ya jinê cîhanî, ev roj wek jina roja jinê cîhanê ketkar hate lidarxistin. Wek jinê Kurd dîsa di heman demê de wek jinê dibin sîvana tevgera jina Kurd de li gor vê nexşeyê me xwe amade kiriye.